ڕۆژە بە ڕۆژ و ڕەوشە ڕۆژاوای کوردستانی ژەڕووی خزمەتگوزاری بە بەرەفتێک چوون و خراببوونێ دەچێ حتاوەکە نەهات و چارەیەک ژێ کریزن و نەها لە ڕۆژاوای کوردستانی هەنا نەهاتیە دیتن. دکتۆر فەرید سعدون ئەکادمی ناسێ کورد تایبەت جارکێرە ڕاگەهاند کوپیلانên birçîkirina gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ji mêj ve hene lê tucarekê mîne vê carê gelê Kurd tûşî krîzan nehatiye û negihiştiye vê asta xirab. Ji alî xwe ve jî siyasmetmedarê Kurd Mihemed Xêr bengoş bûye arkê daxuya kirin ku niha civaka Kurdî li Rojavayê Kurdistanê li ser dû beşan hatiye dabeşkirin. Beşek ji wan gelek zengîn bûye û beşê din jî gelek hejar bûye û nêzîkî hêla metirsîdara hejariyê bûye. Herwiha Diktor Ferîd Sadûn tekez kir ku ew kesên niha bazirganin li Rojavayê Kurdistanê tevaya doseyên girîng û hestiyariyên bazirganiyê ketine destê wan de rênadin ku krîz werne çareserkirin ji ber bazirganiya wan li Rojavayê Kurdistanê wê ziyan pê bigihê ew bazirgan ji bo parastina bazirganiya xwe gelê Kurd dikine qurbanî. Ji alî xwe ve jî siyasmetmedarê Kurd Elî Temê got ku rêveberiya peyedê weka bazirgan teamûlê li gel krîzan dike û karê wê yê pêşîne komkirina pereyan ew niha lêkobanê jî gelê Kurd rastî gelek krîzan hatî yek ji wan krîzan nebûna nanûs û temeniyê û astengî dê firotina berhemê çandiniyê de ye. Ji alî xwe ve jî siyasmetmedarê Kurd Elî Temê got ku rêveberiya peyedê weka bazirgan teamûlê li gel krîzan dike karê wê pêşîne komkirina pereyan ew niha lêkobanê jî gelê Kurd rastî gelek krîzan hatiye mîna nebûna nanûs û temeniyê û astengî dê firotina berhemê çandiniyê de. Elî Temê got ku niha lêkobanê rêveberiya peyedê kîloaca bi 130 leyreyê Sûrî dikirê li min bice bi 180 leyreyê difiroşe ku serê tonê 5,000 leyreyê Sûrî sûdê dike û rênadê ku cotkar berhemê xwe bibine min bice de ku sûdê ji keda xwe ya salekê bikin. Ji dema ku werzê germayê hatiye û bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê bê ava û bi tenê heftiyekê carekê av ji wîstgeha Elok li serêkaniyê bo bajarê Hesekê tê berdan. Ew jî bo dema çend demijmêran û heta weke niha tu çareseriyek nehatiye dîtin. Lê bajarê Qamişlo krîza nebûna kehrebê û nan heye. Xwedanê mwelîdeyan daxwaza bilindkirina kirêya empêrên kehrebê ji welatiyan dikin. Derbarê krîzanan li şûna ku rêveberiya peyedê erd û nan dabîn bike. Lêgel rejêma Esed ketiye danûstandinan de da ku genimê Cezîrê bifiroşe rejêma Esed. Ji bilî tevaya van krîzan hîna revandina zarokan li Rojavayê Kurdistanê li ser destê çekdarên peyede berdewam e. Ew jî di demekê de ku Mezlûm Ebdê tekez kiriye ku wê vê kêşeyê çareser bike.